Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja di bernameke nû de em dîsa li pêşberî we ne. Xweda tewfîqa me we tev de ji a rast re bide. Ev bernama me li ser edeb û exlaqê Îslamê ye. Ka di Îslamê de edeb û exlaq çi ye? Di vê mijarê de jî em li ser gunhê kebair disekinin. Mijara me ew e, em ser gunhê kebair disekinin ka ev gunhê kebair çi ne? Yek ji gunhê kebair ev e, El îsaetu îlel carî. Meriv meriv eziyetê bide cîranê xwe, meriv bi cîranê xwe re a nebaş bike, a xerab bike. Ev jî yek ji gunhê kebair e. Hatiye riwayetkirin an Ebî Şureyhin radiyallahu anhu wî jî riwayet kiriye ji Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ene Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem qale gotiye Wallahi la yu'minu wallahi la yu'minu wallahi la yu'minu. Peygamberê me gotiye ez qesem dikim bi Xweda Celle Celaluhu îmanê nayne, îmanê nayne, îmanê nayne bi Xweda. Qîle we min ya Resulallah? Sahaba jê pirsin got ya Resulallah kî ye evê ku îmanê nayne? Qale ellezî la ye'menu caruhu bawaiqehu. Evê ku cîranê wî ji eziyeta wî ne emîn be. Yanî eziyeta wî bigihîje cîranê wî, cîranê wî ji eziyeta wî ne emîn be, ew însan îmanê neayniye, nayne bi vî dînê hanê, bi vê daweha. Tebî di vir de yanî îmana kamil. Yanî gaye pê îmaneke kamil nayne, îmaneke ji dil, îmaneke ku wî ji ezabê Xwedê xilas ke. Ha îmaneke wisa nayne. Yanî ji xwe gereke eziyeta meriv nede cîranê meriv. Dî bi ser de jî divê cîranê meriv ji meriv emîn be. Meriv wê emanê, wê emniyetê bidiyê de ku zanibe wa eziyeta meriv nagihîjiyê de. Di heqê meriv de ne bitirs be, ji eziyeta meriv netirse. Ev hedîs Buxarî rîwayet kiriye. Di hedîs kedî de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye ve an Ebî Hureyre radiyallahu anhu Eba Hureyre jê hatiye gotiye ku Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye Qale la yedxulul cennete men la ye'menu caruhu bawaiqehu. Daxilî cennetê nabe ew însanê ku cîranê wî ji eziyeta wî ne emîn be. Ew însanê cîranê wî ji eziyeta wî ne emîn be, ew nakeve cennetê de. Ev hedîs jî Müslüm rîwayet kiriye, va rîwayeta tev sehîh in. Tebî em ji vêya vê fêm fêm dikin ku eziyeta cîrana û neheqiya li heqê cîrana de tehde û eziyeta wan ji gunhê kebair e. Lewra tehdîdê mezin di heqê wê de heye ji teref Xweda ve Celle Celaluhu. Hem ji alkî ve pêxemberê me, pêxemberê me tiştê dibêje li ser hesabê Xweda Celle Celaluhu dibêje. Çunku tabîr caiz be sozciyê Xweda ew e, qasidê Xweda ew e. La yentiqu anil hewa pêxemberê me ji hewayê xeber nade. In huwe illa wehyu yuha tiştê ku bêje ew wehyî jê re hatiye li ser hesabê Xweda Celle Celaluhu xeber dide. Ji ber wê nakê yanî pêxemberê me gotiye ew însan îmanê nayîne ê ku cîranê wî ji eziyeta wî neemî be di rîwayeta dî de jî yanî daxilî cennetê nabe. Îdî yek ji gunhê kebair jî ev e nasî. Umûmî eziyetdayîna însana. Ev jî ji gunhê kebair e. Dînê Îslamê dînê selametê ye, dînê emniyetê ye, dînê guvenê ye. Yanî ji ber wê însanê ku xwediyê vî dînî be û vî dînî bawerî anibe, lazim e însanê der û dorî wî nake ji eziyeta wî, ji. Xerabiya ku ji wî bigihîje insana gere insan ji vê emîn bin ve gereke wê emniyetê bide insana û eziyeta wî bîlfiîl jî nede wan. Qal Allahu Teala Xwedê Teala di Quranê de beyan got kiriye İnnellezîne fetenul mu'minîne vel mu'minati thumme lem yetûbû felehum ezabu cehenneme ve lehum ezabul herîq. Ewanê ku eziyetê dine musulmana, zilamê musulman, pîreka musulman bi çi şeklê eziyetê be? Eziyetê dide wan ya ji bo ku wa insana ji îslamê dûr ke we ya xwe te ji bo ku hinek başqe yanî sebeb nedî bi çi şeklî be eziyetdayîna Mesela ê zilamê musulman, pîreka musulman ê ku viya kiribe û tobe nekiribe ji wan re ezabê cehennemê heye û ji wan re ezabekî herîqê heye yanî ezabê ku wê tê de bişewtin. Ev ayeta ha jî sûrê Buruc e, ayeta deha ye. Ve qale Teala Xwedê Teala di Quranê de dîsa beyan kiriye. Wellezîne yu'zûnel mu'minîne wel mu'minatî bixeyrî mektesebû feqed îhtemelû buhtane we îthmen mubîna. Ewanê ku ew însanê ku eziyetî didine musulmana, zilamê musulman û pîreka musulman ferq nake. Bixeyrî mektesebû yanî sûcekî wan tine ye, cezakî yanî gunehekî wan, sûcekî wan tine ye û bê sûc û bê sebeb rabe eziyetê bide wan. Ewî nakê feqed ihtemelu buhtanen ewî buhtanek yanî gunehekî zehf mezin hildigire û gunehekî aşîkar hildigire. Di vê ayetê de jî Sûrê Ehzab de ye ayeta 58 ye. Umûmî olarak eziyetdayîna zilamê musulman pîreka musulman heram e ji gunehê kebair e ê ku vêna dike Ew însan yanî gunehekî zehf mezin, gunehekî açiq hildigire. Tabî hinek tişt hene yanî te dî însanek sûcekî dike bi sebeb sûcê xwe were cezakirinê. Mesela însanek însanekî dikuje. Bê heq, bê sebeb gava bikuje ê di şerîeta Xwedê de qisas heye. Ew însan tê qisa qisaskirinê. Yaxud mesele yek destê yekî jê dike, yaxud mesela uzwekî wî ewk dike. Mesele eziyetekî bu şeklî di diyê de ê mesele ew jî di şerîeta Îslamê de xwe Xwedê şandiye ji însaniyetê re. Mesele cezayê wê heye, cezakî wê melûm heye. Ha însan wexta cezayê emelê xwe, emelekî ku tevî ew jî li gorî şerîeta Xwedê Teala ne li gorî urf û ewkê însana evana însan urfê wa şaş in. Gelek urfê însana hene, gelek wa qanûnê îcabinde ewka hene, taxûta hene, qanûnê emperyalîsta îro ser misilmana hakim in. Ew cezayê ku ew bidine însana ew ceza ne rast in. Yanî ew jî dikevine ber vê ewkê de ama ê ku tedî bi heseb şerîeta ku Xwedê Teala ji însana re şandî çunku Xweda însan xuliqandine kaînat milkê wî ye heqê hukm heqê qanûn nîzam ê wî ye ji ber wê ew zane çi dibe caydirîcî ji bo ku însana ji xerabiyê men'e ke dûr ke. Yanî ê ku wê fayde heya di heyata insana de fayda wê hebe Xweda dizane. Ji ber vê nake di vir de hukmê Xwedê ew ke. Yanî wexta insanek sûcek di heqê insanekî de bike ha di heqê şerîeta Xwedê de ew sûc wexta were tetbîqkirinê ev ya nabe eziyet ev ya nabe zulm. Ama insanek bê sûc, bê sebeb insanekî tiştek heq nekiribe ya tiştek eziyetek dabe jî ne bi hukmê Xwedê pê re were hukum hukumkirinê bi hukmnekî dî pê re were hukumkirinê ya urf ya ewkê urfê insan ya wekî dî ev ya hanê jî tebî mesûliyeta wê pir e ew jî artık li gorî wê sûcê ku hukmê di heqê wî însanî de tê dan li wê wê yanî cezayê wê ferqlî ne. وعن هشام أن حكيم بن حزام رضي الله عنه هج هشام هاتي روايات كن صحابة قوتي حكيم بن حزام خدي راضي بنا خليك مر بالشام على أناس شامت بر هناك إنسان را درباس بو وقد أقيموا في الشمس. Di bin tavê de mesela hatibûne girtin. Ve subbe ala ruusihim zeytu yanî di bin tavê de wan wisa yanî girê dabûn, wan dabûn sekinandin û zeyt jî rijandibûne ser serê wan. Feqala ma hada yanî got ev çi ye, ev çi hal e, yanî ev çi ye? Qîle jê re hate gotin yu'ezzebûne fil xeracî. Got ji ber ku xeraca xwe nedane, ji ber wê vî cezayî ew ewkê sultanê wê dirê yanî sultanê Şamê cezakî wisa daye wan. Wan di bin tavê de girtine, zeyt berdane ser serê we bi wî şeklî. Feqale ema ennî semî'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dibê min ji Resulullah bihîstiye ev Hekîm bin Hezam sehabe ye. Dibê min ji Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bihîstî yequlu innallaha yu'azzibu ellezîne yu'azzibune fid-dunya. Evan însanê ku di dinyayê de xelqê dine eziyetê û te'dê li misilmana dikin, roja qiyametê wê ev însan werine ezab dayîn. Yanî heqê kesî ji kesî re namîne. Xwedê Teala heqê însana ji hevdû re nahêle. Ji bo wê nakê zaten standina xeracê carekî ew ji xwe ne tiştekî rast e di cî de ye. Û yanî welew însanekî temam xerac Ewk jî kirib kirib kiribe nedabe jî yanî ev sûcê bi vê ecêbê di bin tava germa havînê de û rabî zeytê berdê ser serê we û yanî ewkê hanêkê viya zulm e. Ji ber wê ê ku va tiştê hanêkê bi zulman eziyetê de insana roja qiyametê wê bi ezabê cehennemê wê bê ezab dayînê. Ji ber vê her enwaê eziyetê dikeve berê de. Lazim e em wexta di nav insana de ne ji xwe em nikan ji nav insana derkevin. Insanê der û dorê me tev yanî gerek muamela me bi wan re xweş be, em eziyetê nedine insana der û cîranê xwe filanê xwe. Sûcekî wa hebe a ew sûc sûcê wa li gorî hukmê Xwedê şerîeta Xwedê Teala çi hukm kiriye a bi wî şekl şeklê hanê insan muamele bike ew nabe ew dibê Yanî gotineke bi tirkî dibêjin şerîetin kestiyî parmaq dibêjin acimaz. Yanî wexta insanek sûcek bike gereke cezayê wê jî normal di şerîeta Xwedê de çi be wî cezayê bibîne jî ew jî norm normal e çunku wî însanî bawerî bi wê şerîetê aniye bî de hukmê Xwedê ye hukmê Xwedê li ser insana kes nikare îhtîraz bike. Sebebê nikare îhtîraz bike çunku adil e jî û ji alîkî ve jî Xweda Rebbê me ye kaînat alem ji bo me xulqandiye ev qan nîmet û ew dane me heqê wî heye ku yanî ji bo ji bo edalet di nav insana de were bicîkirin ji insana re qanûn nîzam felan bişîne ji wa re ama ji xeyrî Xwedê heqê kesî dî di vê xisûsê de tine çunku kesî dî ti minetekî wî li kesî dî tine her kes ji kîsî Xweda dixwe. Kes tesîra kesî li ser kesekî di heqîqeten de tine. Tesîr her tişt di destê Xwedê de ye. Nimet, tirş tev tev destê Xwedê Teala de ne. Heqê Xwedê heye, heqê kesî dî tine ye. Yek jê jî ji gunhê kebair el kelamu bîma yusxitullaha. Yanî tiştekî ku riza Xwedê pê tine be, xeberdanê ku riza Xwedê pê tine be û meriv rabe wa xeberdana bike, Ew ya jî ew ke. Yanî ew xeberdanê ku riza Xwedê Teala pê tine be û meriv bike ew jî ji gunhê kebair e. Qal Allahu Teala Xwedê Teala di Quranê de beyan kiriye we le in seeltehum le yequlunne innema kunna nexudu we nel'ebu. Dibê eger tu ji wa pirsî wê bêjin em ji xwe re heneka dikin, em dileyîzin. Dî Xwedê dibêje, dibêje qul ji wan re bibêje Çi ye bil ebillahî we ayatihî we rasûlihî kuntum testehzîûne. Hûn haşa bi Xwedê, bi ayetê Xwedê, bi Resûlê Xwedê Teala hûn henek û istihzaê xwe xwe dikin. Yanî însan ji xwe re di nav xwe de heneka bike tiştê ku eleqe bi Xwedê hebe, bi dînê Xwedê hebe, bi pêxemberê Xwedê hebe, meriv navê Xwedê, navê pêxember, tiştê muqedesatê Îslamê divê meriv neke pêkenik ji xwe re. Meriv wan nexe zimanê xwe û bi wan henek û kenik û tinaza neke. Ev ya hanê dibe sebebê ku meriv wan piçûk dibîne, wan îstihza bi wan dike, ew kê bi wan dike. Ev jî dibe sebebê ev jî ji gunhê kebair e heta hinek cana dibe ji dibe kufr û dalalet mesela neûzûbillah. İşte gelek insan hene wilo ayetê Qur'anê ve ya xwe te hinek ew ki mesela hinek insan mesela ew dikin dibê ew ki heye mesela istihza olarak ji bo ku bikenin mesela dibê fekubkibu hum wel gawun fiha hum hum wel gawun dî dibê dibê kub gibi kavunlar yani böyle van istihza gotinê wisa ew ku yani mana ayetê jî 100% farklı ye. Hinek wilo tişna ayetna ya xwe navê Xwedê ya xwe muqeddesata ya alimê İslamê ya felana tîne ser zimanê xwe istihza dikin dikenin qehqeha davêjin. Evana gelek ji van tişta insan hem dixe kufrê û a ku nexe kufrê jî bi hindikayî ji gunhê kebair e. Ji bo vê gerek e la te'tezîrû qed kefertum ba'de îmanîkum. Uzrê xwe nexwazin. Tiştê hanê ku navê Xwedê pêxember va tiştan xwe re dikine istihza pê kenk felan hûn bi vê kafir bûne. Hiç uzr muzr di vir de tune ye. İn na'fu an taifetin minkum nu'azzib taifeten bi ennehum kanu mujrimin. Eger taifekî em wan efû jî kin, hinek insan hene cana bi nezanî dikevine hinek tiştê wisa de, ne di ferqa gotinê xwe de ne. Yani weya xwe te hatine tehrîka hinek insana, ne di ferqa ku çi gotine. Ew insan belkî Xwedê Teala wexta ew insan werin ser hişê xwe tobe bikin belkî Xwedê wan efû ke. Ema ê ku bi zanebûn vî îşî dikin û bi zanebûn xelqê teşwîqî va tişta dikin û di nav xelqê de va tişta bela dikin ew dikin a evana Xwedê Teala wê wan bide ezabê çunku ji mucrimên curum kirine cînayet kirine di heqê Xweda û pêxemberê Xwedê û muqeddesatê Îslamê de cînayet kirine. Gelek însan wisa hene bi zanebûn ji bo muqeddesata di çavê însana de piçûk bikin, ji bo muqeddesata di çavê însana de sivik bikin, va tişta davêjine ortê li civata ya xwe di ekranê televizyona de, di sosyal medya de ji bo xelqê bikenînin û ji bo ku çavê însana de muqeddesata piçûk bikin, bêhurmet bikin, va tişta davêjine nav xelqê. Bi zanebûn dikin. Evana kesînlikle yüzde sedî sed ev însan dibine kafir. Hîç elaqa wan vî dînê Xwedê re namîne, lewra baweriya wan jî pê tune. Ku baweriya wan bi vî dînê hebûna, bi ezameta Xwedê, bi Xweda, pêxemberê Xweda, bi heqîtiya Îslamê hebûna, bi kîtaba Xwedê baweriya wan hebûna, ev tişt nedikirine pêken ku di nav xwe de netanîne ziman û filan bîvan, xel teşwîqî va tişta nedikirin. Ji bo vê gerek em hay ji xwe hebin, kelîmê ku ji devê me derkevin gerek em zanibin bi çi ser me diba mal, mana wê çi ye, çawa ye, gelek tişt hene cana meriv dibêje, meriv ne di ferqê dê hineka meriv avîtine nav meriv, meriv jî ne di ferqa wan gotina de ka mana wê çi ye, ev diçe ku derê, çi jê xira dibe, çi jê ew ewk dibe, meriv nakeve ferqê de, cana meriv dibêje gere meriv dîqatlî be. Çunku gelek tişt hene meriv dibêje dibe sebê ku meriv ebedî di ezabê Xwedê de dimîne, meriv dibe kafir pê û yanî ev tiştê muqeddesatê Îslamê ne ê ku meriv ser zimanê xwe pê îstihza bike. Ya tiştekî zehf muhim e. Êdî ji bo vê meriv hay ji xwe hebe hinekî ku di civata de va tişta jî bikin ya em li qarşî derkevin. Em nehêlin, em bixeydin, em çune va tiştê hanê muqeddesatê xwe, navê Xwedê, pêxemberê Xwedê û tîne ser ziman û pê dikenin, bi qarşî derkevin. Eger em qarşî dernekevin jî em ew ku yanî ortama me em şexs ew ka me ne musaîd jî be, em ji wir rabin. Em bi hindikayî em nebin şirîkê wî gunihî, em ji wê de rabin, em ji xwe re herin. Em wî şek şeklê hanê pişta xwe bidine wa. Ew însan jî wê fêm bikin ku em ji wa gotinê wan ne razî ne, careke dî belkî bes sebebê ku careke dî nebêjin wa tişta. وعن أبي هريرة رضي الله عنه ج أبا هريرة هات رواية كرين خدي راد بنا خليك وجي رسول الله صلى الله عليه وسلم رواية كريا قال قلت إن العبد ليتكلم بالكلمة من رضوان الله لا يلقي لها بالا يرفعه الله بها درجات. İnsan hene cana kelime nadibêje ew kelime riza Xwedê pê heye. Ew insan net ferqê dê ku xêra wê kelîmê çiqa pir e. Yani net wê ferqê dê ye ama wilo jê re bûye exlaq yani tiştê baş dibêje, tiştê ku riza Xwedê pê heye. Ew ya dibe sebebê welew ne di ferqê de be jî ku yanî çiqa dereca wê li ba Xwedê ewka wê bilind e ku riza Xwedê pê ne di wê ferqê de be jî bi wê kelîma xwe li gelek dereca li ba Xwedê bilind dibe. Ve innel ebde leyetekellemu bil kelîmetî min sexatillahi la yulqî leha balen yehwî bîha fî cehenneme. Hinek însan jî hene kelîmena dibêjin ew kelîme ji sexata ji wa kelîmê ku Xwedê Teala ji wan hes nake, jê tê xedebê bi wa kelîma, ji însan nerazî dibe pê, rizaa Xwedê Teala însan bi wa kelîma winda dike. Ew ne di ferqê de ye ku ew kelîma wî çiqa gunehê wê mezin e. Wilo hatiye tehrîka hinek însana ya tefekur nekiriye, düşünce nekiriye, hatiye tehrîkê. Ne di ferqê de ye li ba Xwedê gunehê wê kelîmê çiqas mezin e. Ha ew kelîme dibe sebebê ku ew însan di newalê cehennemê de berjêr dibe, digindire. Yanî di wan uçurumê ku di cehennemê de hene, wa kendal û newalê di cehennemê de hene tê de diwe digindire heta diçe binî. Vî şeklê hanê lewra ev yanî gere însan em însan in, em mesûl in, em di îmtîhanê de ne, em mukellef in. Lazim e em her kelîmê xwe tefekur bikin. Wexta em tefekur nekin û em kelîma bê tefekur bêjin em ê cezayê bikişînin. Lazim em tefekur bikin. Em newine tehrîkê însana jî. Em newine oyun û leystik û tehrîkê însana gelek însan hene. Meriv tîne tehrîkê hinek tişta û ya xwe tişta davêne civata ew dibin sebebê xel pê dikenin jî meriv jî dibê qey hema ne tişteke ew kelîme meriv jî îstîmal dike. Heqîqeten viya mesûliyetkî mezin e. Meriv di agirê cehenemê de digindire. Aya xwe dibe sebebê ku meriv dibe kafir, ebedî ebedî însan di ezabê Xwedê de di cehennemê de dimîne. Gelek cara Xwedê Teala li dinyayê jî li meriv tê xezebê, cana li dinyayê jî Xwedê toqatrê zehf şiddetlî, ezabê zehf şiddetlî, bela musîmanê şiddetlî didine tîne pêşiya meriv, tîne serê meriv. Ev yek jî tebî ev ya jî nuqteke zehf muhim muhim bû. Lazim e em di va ew ewka de ew bikin bilxasa di vê paşiyê esra me yî paşî de di nav welatê îslamê de gelek însan hene di va televîzyona de be ya wekî dî li civata be ya li wekî li qehwa bin ya li filana bin li civata ji bo muqedesata piçûk bikin heqîqeten zehf oyîn û leystikê mezin dileyîzin. Lazim e em însanê ku em me îman bi Xwedê û Pêxemberê Xwedê û muqedesatê Îslamê aniye, lazim e em xwe dûrî wa însana bidin û em dîqatlî bin li ser wan oyîn û leystika û ew însanê va tişta dikin em bi hindikayî em neçine civatê wa, em xwe ji wa dûr bidin, em ji hij wa nekin, em nekevine sef û û terefê wan de, lewra evana ne terefê Xwedê de ne. Em jî em ebdê Xwedê ne, Xwedê em xuliqandine. Xwedê nan û avê me her tişt û nîmetê mesela li me dike. Ji ber ku her tiştê me ev mê me yê ku em xuliqandine û ev alem, ev kaînat tev ji bo me xuliqandiye. Ji bo vê nakê lazim e em riza Rebbê xwe ewk bikin, tiştê em di terefê Rebbê xwe de bin. Rebbê me kîja teref ji me re ew kiriye, Wesiyet kiriye, emir kirî kiriye, lazim e em di wî terefî de bin. Ev însanê ku neyarê Xwedê û pêxemberê Xwedê ne û ji Xweda û pêxemberê Xwedê Teala aciz in, wan dikine pêken ku henek û îstihza bi wan dikin û wilo dixwazin însana ji wan dûr bikin, lazim e em şiyar bin, em nekevine oyîn û tuzaqê va însana de, Em dinya xwe axireta xwe mehf nekin, xwe nexîne musteheqê ezabê xwe yanî ezabê Rebbê kaînatê. Lewra ezabê Xwedê zehf şedîd e. Gava Xwedê bixwaze kare feleka meriv şaş ke. Dî Xweda selametiyê bide me tev de. Ev bername me jî li vê dirê qediya. Xwedê me ji muhafaza bike şerrê însanê xerab û neqenc. Weselamu aleykum werehmetullahi weberekatuhu.